Silav bînerê hêja, bînerê Badînan, bînerê bernamê Stûna Miraza. Eva mûhûn geştîne xelekeke dî ji bernamê Stûna Miraza ku bernamekî taybet bi êziya vê girê daye. Bînerê hêja di vê xelekê de em dê li ser rolê Baba Şêx axivîn ku ew rolê aştiyane ew ê digêra di nava civaka Kurdistanê û Iraqê bi giştî de. Dîsan jik her çenda wekû me da diyarkirin ku Wexerkirina semaheta Babê Şêx Babê Ruhî yê Êzidiyan, civaka Kurdistanê û Iraqê bi giştî û bi taybetî jî civaka Êzidî dilgiran kirîne. Bi vî babetê jî em dê li gel berêz Şêx Îdo Babê Şêx axivîn ku bitir pêzayîna li ser rolê Babê Şêx dîsan jî bevzanîn ku piştî wexerkirina Babê Şêx di vî demî de çî kartekirinê dê li bara doxê Êzidiyan ketin. Şêx Îdo tu bi xêr hatî bo bernameyê Sinan Biraze. Zor spas Serçam. Di pêşiyê de em bi navê rêveberê kanalî û hemû karmendê televîzyona Badînan û bernameyê Sinan Biraze em serxweşiyê li we dikeyn û hêvîdarîn ku cihê Baba Şêx behişta birîn bikin înşallah. Zor spas, spas bo we, spas bo hemû ragihandine. Gelek memnûn. Belê, Şêx heke em ji wê destê pê bikin, ji wê dest pê bikin ku wexerkirina Babê Şêx di vî demî de dê çi kar tê kirinê bijîn li baredoxê Êzdî heke. Belkû Êzdî jik Wekû tu zanî niha zorbaya wan di nava çadira kampa de ne, zorbaya wan bêjîn wez'ê wan giştî yanî xirab e. Bi rastî hûn dizanin dewrê Babê Şêx xasten vê mesela cînosayda ser Êzdiya hatiye 2014 dewrekî gelekî berçav bû. Babê Şêx çî li nav Kurdistanê û Iraqê û çî ji derve heta li Ewropa û Amerîka wan gelek Hewlêt xwe dayne li hemû derya bi qutit û li gel hemû wasita û hemû hikûmet û hemû qise biket û paxivit, li gel berpirsa, li gel heta nênerêt UN, li gel nênerêt qunsulî û sefareta, li gel hemû aliya. Ez hîvîdar im wefata Babe Şêx jî bite fakterek ku em şêyn Ronayê bideyne ser mesela Êzidiya û ser derdên Êzidiya. Meselen li van du rojê di borî de çendîn wefd ji Bexdayê û Kurdistanê hatîn. Li van yanî dîtina wan wefda de rast e ew hatibûn bo taziyê û bo pêşkêşkirina taziya xwe bo me. Eynî wextî de me gote wan eger hûn bivên wefadariyê bo ruha Babê Şêx bikin, Yan pêşkêş bikin hûn mecbûr yan hûn pêdiviya bitir pûtê mesela Êzdiya bikin taybet mesela Şingarê çunku Şingar gelek pêwîstî xizmetê ye. Şingar pêwîstî dabînkirina asayîş û emanetê ye. Şingar xelkê wê heta niho diqarîn bêjîn teqrîben 280 hezar yan bitir hêşta li xîbeta de jîn. Hêşte nêzîkî du nêzîk 3000 mirovekî em nizanîn paşê roja nediyar e. Belê we gelek meselên dî yanî îro li gel wefdê Kurdistanê û gel wefdê îro rawişkarekî Kazimî hatibû duwênêş Nûnerê Birêz Kazimî Serokwezîrê Bexdayê Iraqê dîsa hatibû ku him misteşarê ew ye yanî asayîşa niştîmanî. Me bo her her du sê wevda me behsa vê meseleyê kirî. Belê yanî sererayê wê hevxemiya we ku bo ji destdana kesanekî wekû Babe Şêx lê dîsa her diyar e yanî xemên Êzîdiya li ber we yanî bitir ew bûne ku hûn derfetek bûye ku hûn gihînine xelkekî dî. Yanî me gote wan wekû wefadarî bes bo me ji wefadarî ye bi ruha. Çunku êk ji derdêt esasiyêt Babê Şêx, rehmetî Babê Şêx ew bû ku mesela Şingarê bû. Yanî mesela Şingarê meseleke gelek ew bawer bike gelek care şev û roj îhtîmala nenivist. Yanî bo wî gelek tiştekî nexweş bû. Hûn dizanin her destpêkê de peywendî bi hemû layenan kiriye û gelek hewl dayne ku Çareseriyê biket û êk ji wan çareserî wan pêngavêt ku Babê Şêx navêyî ez bêjim dê nemir bit bi wê pêngavê. Yanî biryareke behsa gelek tê te biryarekî tê te danan ji bo helalkirina keç û jinê tê Êzidî yanî ew bûye bêjin biryareke cîhanî teqrîben behs lê hatiye kirine û destxweşî jî lê hatiye kirine. Belê ew biryare hem yanî gelek kesayetiyê Cîhanî behsê wê wê ne bes biryarê belkû behsê wê daxuyanê jî kiriye mesin ê ku şiwan Zeynep Bingor e kema hatiye hêr e gotiye bes ez vê Babê Şêx bînim çengo ew biryare biryareke gelek dilêrane ye gelek wêrane ye. Kêm xelk heye, kêm şexsiyet heyne ne bes li Kurdistanê û Iraqê belku li welatê dî kêm xelkê wêriye vê biryara xwe sab ded ku ewan kiçka qebûl kir û hûn dizanin Babê Şêx ne bes biryar da qebûl kir belku Babê Şêx aliyê meydanî wekû praktîk pêşwaziya wan kir û gote wan hûn kîjên me ne, hûn xoşewîstên me ne, hûn ezîzên me ne û gote malbatê wan ez qebûl nakim yek ji gulê girantir tiştekî bêştevan kiçka ew ê axivnê welê kir aîleyê wan jî yanî malbatê wan jî han dan ku bitir pûtê pê bikin û xelkê dî şew kir û ew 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 kiçên mayîn jî han dan ku vegerên. Ew biryar e û ji aliyekî dî ve ji aliyê dînî jî ve ez dikarim bêjim wekî reformekê bû. Çengo kêm mirov heyne bişin. Li berê wextê êkî êzidî wekî hosta bi serî ta neşiya careke dî bête li nav civaka êzidiyan de. Ew biryara Babê Şêx dikarîn bêjîn guherînek bû fikr û biryara oldarê êzidiyan de. Ew yanî lewma Wan kesayetiya ji got eve tiştekî dilêrane ye wek ku dibêjin. Tiştekî gelek kêm xelk dikare tosa biryarê bide. Belê diyar ew biryarê şan dibêjin yekem biryar bû dibêjin mêjûya êzdiya dî ew biryarê hatiye danan çend û çendî babê şêx hatî Belê guherînek bû nekarîne biryareke wisa bidin ew fermanê bi serê me de hatî. Belê. Belê şêxeka bi me bijî giringiya hebûna postê babê şêx di nava civaka êzdiyan de çend e? Postê Babê Şêx, dikarim bêjim postê êkêş nehya olî. Rast e mîr, mîrê hemû êzdiyan e, mîrê Babê Şêx eş e, bes ji aliyê olî ve postê Babê Şêx postê herî bilind e. We bo çî dibêjinê Babê Şêx yan hindek ew xwe extiyarê mergehê yan şêxê mergehê yan ereb dibêjinê eş-şêx el-ekber yan hindek dibêjinê Babê Ruhî. Çengu hemû biryar û meselê dînî bûyî ve girêdayîne. Yanî heta zemanê berê wextê meselek dihat çobana lig mîrî mîrî digot vê textiyar ew ê bidet ez nadim. Ji ber hindê tiştekî gelekî giring e û ev biryara wî ji dayê wî ji vê mintiqî de. Û berê hingî jî hûn dizanin yanî hindek biryar dîsa hindek extiyarê di berî wî şê dayên dîsa extiyara bitir dewr hebûye şêxê yanî li ji ber hindê postekî gelekî giring e. Belê Şêx, bijîn sererayê hebûna wî postê bijîn bijîn û emrê wî yê mezin jik yanî gelek caran me dît ku seredana welatan dikir yanî xwe ne dana yekî rehet yekî zilamekî dan emir ku biçit seferê biket bo dervê Ewropa ew sefer ne ser çî bûn boçî sefer dikir yanî sererayê emrê wî wesayî ew wî nexweş lê ne disekinî. Yanî Babê Şêx daîmen digot ez Ew tiştê enkarê miletê min ji min bixwazit, ez ê pê rabim. Heta eger ez emrê xwe ji bidim, ez misteed im, ez berhev im. Ez berhev im hemû tiştî bikim, ez jiyana xwe bidim bo xizmeta miletê xwe. Ji ber hindê wextê meseleke carekê çû Emrîka bo vê meselê gelek gelekî dî yanî gelek heta berpirsên Êzdiya gotê neçe dê tu bi gotî ez Madem di berjewendiya miletê min de, di mesleheta miletê min de ez diçim. Eger heta bi rê ve ji tiştek li min bêt her diçim. Ez ez berpirsê miletê xwe me, ez xizmetkarê miletê xwe me, ez diçim. Piştîngî wextê xelatê ew ê daye ez bêjim Zexarofin xelatê şiwan daye Nadiye Murad dîsa çû. Dîsa her çend her çend emrê hingî şi nêzîk 80 borî bû. Û tu zanî şêrê heta Amerîka îhtîmal 12 saet bitir bû li ser hindê re tehemil kir û çû. Û li gelek welatên dî jî yanî çû Belçîka, çû Rûsya, çû Ermînya her ciyekî pêwîst bit belê du carê çû Vatîkan her dereke pêwîstî pê hebe ew yê çûyî. Û yê çû ew ê jî li Kurdistanê jî hem yê çû ling Serokatiya Kurdistanê û yê çû Bexdayê jî. Çend careke wel hemû ciya de wextê çû her û her yanî aştî ji wan dixwast. Yanî heta wextê çû lig serokwezîranê Iraqê gotiye ez hîvîdar im hûn li gel Hewlêrê yanî aştîxwaz bin û pêkhatiyê li gel we bit û peywendiyê we xweş bin da xelkê me miletê me jî pê xweş bit û belê. Belê. Belê Şêx ka bijîn ev posta bijîn piştî wexirkirina babê Şêx yanî çendê mînitin eya mudek heye bo danana wî yekî dî yan jî çawa ye? Ev xwe duristî bê xila yanî xilalê berî çila babê Şêx kan yan extiyarê mergehê bêt êkî dî danê. Ew danana şi. Sîstemê dananê çawa ye? Yani ji alî êziya ve dête danan, an ji alî civata ruhanî û mîrî ve dête danan çawa ye? Na, ew ez tiştê zanim, heta berê mîr şi wisa bû, îxtiyar şi wisa bû. Her du sê aliyek. Yani ewelen vê tu bi razîbûna miletî bit. Çengo ew babê şêx yan îxtiyarê miletî ye. Û ji aliyê dî ve îhtîmala mîrî û civata ruhanî ji reyê xwe hebêt. Û îhtîmal nize belkû deselatê ji reyê xwe çengo her du sê aliyek. Xelkê me ez bawer dikim yanî ewa xwe diyar kir bo mesela babê şêx û yanî wedît yanî wekû diqanî bêjîn wekû stîftayekê bû hatine. Ca em dil li van çi roja de înşellah ev heftê biçit û hîvîdarî. Muwasefatê taybet heyne bi şêxê ve ku babê şêx. Helbet. Bêtî çawa bikin babê şêxê bête. Belê babê şêxî postekî min gote te postekî dînî xuru yanî pûy wekî dibêjin neqî yanî safî seda sed و posteka yanî erkê tî bitirinş imtîhazatê tî yan mafê tî. Mirovê bi te babê şêx bêt êk hindê cirkê teban cirkê taybet û spî li ber xwe biket û ew cirkê spî rast e cirkê paqijî ne lê aliyekî dî ve mirov qan bêj cirkê li mirinê neşe. Çengo ew însanê bi te babê şêx ji dûrî jiyana û xweşiya jiyanê wan dibit. Ji aliyekî dî ve babê şêx gelek ji der mesela yanî duaya û rê û rismê ew ê û yê Yê cejna diket. Çilê havînê çilê zivistanê vê tişmal dernekevit û gelek care li wî çilê de rojî dibit. Gelek ciyê gelek tiştê îltîzamet nîşe yani berê mesela heta berê îxtiyarê mergehê ji deverê jî dernekevt. Û niho ji çilê havînê çilê zivistanê barevtir care ji mala xwe dernakevt. Ille eger meseleke berjewendiya miletî tê de bit yani niho xas. Yani li wextê wî piçekê wekî min gotî dîsa hindek reform hate kirin çunku heke tiştekî gelekî giring be ew çû mesela konferansekî gelekî giring be bi êzdiyatiyê yan civîneke gelekî giring be bes berê îxtiyarê mergehê ji mala xwe dernedikeft li wî 40 rojî de çengu hûn zanin ew 40 roja wekû xelwê bû yanî wekû ibadetê ew mirove bi 40 rojî bi tenê bit û wan 40 roja rojî bit û têkiliya xelkê neket. Belê Şêx, niho me tirsiyeke heye dîsa di nav cada êzdiya de bi xwe re de bi rastî jî ku piştî warkirina Babê Şêx ew meselayî wekî mesela mîrî lê bêt bine sê çar Babê Şêxek yanî çêdibitin Babê Şêxek bi dû Babê Şêxe bi nav êzdiyan de yan vê êk bi tenê bitin. Na, taban çê nabin. Cengo extiyar mîr şi herêk mîrê. Yani menom beje sê mîr mêt mîrekê li Hêrke, mîrekê li Şingarê, mîrekê li xaric xwe kirîne mîr. Yani sê mîr êzdiya heyîne. Bes êzdiyatiyê de ew mîre mîrê resmî ye, ew mîrê lalişê bête ew kirin. Ew mîrê li nav êzdiya de, ew mîrê êzdî wî bikire mîr. Ew mîr e. Mîr û extiyar şi wisa ye. Extiyar şi ji xwe extiyar ne wekî mîrê şi extiyar vê tu li her lalişê bit, nêzîkî lalişê bit. Extiyar vê meselen rê û rismê yê cejna, hemû cejna, hemû minasebata meselen semaya êvarî, meselen sibekê beyta cindî, beyta êvarî. Van hemû tişta vê tu lalişê biket û nêzîkî lalişê bit. Yani çêra Babê Şêx ne wekî mîriye biçit li Bexdayê rûnê taniş derve rûnê. Extiyar bêt extiyarê êre bit. Ev yek ya duyê ez tiştê zanim minafese li ser extiyarê wesa nabit wekû mîrî. Çunku extiyarî gelek min gote te extiyarî gelek erk û gelek ew ê teyn bitir ji mafe yani bitir ji imtiyazat e. Ji ber hindê ez bawer nakim gelek xelk xwe bo extiyarê tercîh bikin. Ya sê mesela bi nisbet me em em keşme ewa yani ihtimal me yek nûner hebit bo bo keşme yani tamatî danîne yek mirovî zêdetir. Ji ber hindê malê mîra mesela rêz bo an heye ihtimala pênc şeşeke ji êk binemalê diviya bite mîr. Ji ber hindê ew hem texîr bû pênc şeş heyve و hem Tu bêjî axivî Şêx tu bêjî ji destnîşankirina Babê Şêx gîro bit. Belê? Tu bêjî destnîşankirina Babê Şêx gîro bit. Ez bawer nakim. Çengo destnîşankirina Babê Şêx min gote te hindek imtiyazat yani hindek hindek sifatê dide Babê Şêx. Ne wekî mînî min gote te yanî mesela cilka, mesela rîh û simbêla, mesela mesela Baba Şêx Êzdiya vê çu cara rîh xwe tu zanî ne tiraşî bit yanî û vê iltîzamê gelek mesela ket û meselê û vê sum'eta wî gelek gelek ya ew bet û vê tu zanî çengo Ixtiyarê mergehê wekû êzdî dibêjin yanî xudanê cihê dilî heta berê gelek Babê Şêx yan ixtiyarê bi kerametê çûne wê. Ji ber hindê ew mesele geleke giring e ez bawer nakim ew hemû xelkê de hebit. Belê Şêx, tê te gotin ku her Babê Şêxek an ixtiyarê mergehê wextê boxera dawiyê diketin an qedem bi bot guhêzê dibêjin heft roja behiyayî tê te kirin. Lê me îro me dît ku behiya Babê Şêx Xwedê jê razî bitin sê roj hatine kirin. Eger çi bû? Behiya Babê Şêx rast e. Extiyar her extiyarek heft roja behiyayî tête kirin. Lê me behiya resmî me biryar da sê roj birin ji ber mesela korona. Mesela korona tu zanî meseleke gelek xeter e. و em nevên li behiya me de yek Xwedê neket tûşî korona bit yan tûşî nexweşiyê bit çunku tu dizanî van du sê van du sê roja de yanî xebseke gelek qerebalixa gelek gelek hebû ji ber hindê ya resmî me sê roj şew kirin wekî dî her heft roja oldarê me li hêre de tu dibînî qewal û bavê çawîş û pêşîmam û hemû li vê derin her şev heta heft şeva Ew li vê der rê û risme bi cî tîne. Ew rên me sexlemî ew li vê der kê ew kiribûn cîbecî kiribûn. Belê belê em dîsa wan hemû tişta li hêrê şiv kar tîn. Belê Şêx ez ê demê meşne mehka peyva te dimayî bo miletê Êzî û xirêb giştî te çi heye bêjî îro ka piştî wexerkirina Babê Şêx. Peyva min ya dimayê ez careke dî wekû her car sipasiya hemû xelkê dikim. Xasten xelkê me dikim. Yanî xelkê me yê Êzidî barê me giran kir. Bi rastî ne bes Hatine behiya me, belku behî wan xwe li gelek ciya dane. Meselen li gelek welatan dane, çi li Ermînya, li Georgia, li îhtîmal li welatên dî Yekîtiya Sovyetî, li Elmanya li gelek ciya danayne, Libnan danayne, Sûriya danayne, îhtîmal li hindek welatê wek Amerîka wan danabe. Û her mirovekî mesecek bo me şandî em spasiya wî dikin. Mirovekî Peyvek bo me şandî, têlefûna me kirî, em spasiya we. Her wisa xelkê Kurdistanê ji der Êzidiya pêkhatiyên dî ji hemû beşdariya behiyê kirin û gelek mirovê an kesayetiyê ji derveyî heta ji derveyî Iraqê ji geleka name wê nivîsîn. Meselen UN yanî ew ya nivîsî gelek sefaret e, qunsuliyat e. Ji aliyekî dî ve em spasiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin ya Serokiyatê Herêmê ya Hikûmeta Bexdayê ya cenabê Serokkomar nûnerê dixweşandibûn, Serokwezîr ev du cara nûnerê dixweşînê. Em spasiya hemû aliya dikin. Aliyê siyasî spasiya wan dikin. Meselen birêz kak Mesûd çend care ew peywendî kiriye, her du hevserokê Yekêtî têlefon kirîne. Em sipa û çendîn serkirdeyatiya Yekêtî jî beşdarî li cenaza yanî berêz cenabê Babê Şêx kirin. Em spasiya hemû aliya dikin. Spasiya her mirovekî yek peyv ji bo me ew kirin. Belê spas bo te ku tu îro ka pêşdar bî bernameyê Sinamraza de û ew pêzanîn li ser bijîn rolê Babê Şêx te dane me. Spas bo te bo vê pêşdariyê. Spas bo we gelek memnûn. Belê bînerê jî em ez bi dimayê bêjim ku Semaheta Baba Şêx li sala 1933 ji dayik bûye û li sala 1995 ê hate destnîşankirin wekû Babê Şêx. Yan ku bo demê bitir ji 24 salan Babê Şêx yatî kiriye û rolekî herî mezin bi gêrayet alî aştiyê û pêkvejiyanê de. Li ê mixabin li êkî 10 2020 ê li bajarê Hewlêrê li nexweşxanekê de ji egerê nexweşeke giran Wexera dawiyê kir. Wexera wî şek bêjîn careke dî ku hemû civakê Kurdistanê û Iraqê bi giştî ji bi taybet Êzdî şek dilgiran kirin. Careke wî Xwedê bi rehmî û cê wî behişt bitin. Heta êra metnê dwayê vê xelekê ji bernamê Sinamraz e û heta xelekeke dî bin çavdêriya Xwedê bin.